Cumhuriyeta Mahabat ya Ciwan ya Kurdistan sala 1946 hatibû damezrandin lêbelê beriya wan behsa damezrandina Cumhuriyeta Kurdistan ya Mahabatî Ciwan bikin lazim e em hinekî bi şûnda herin li hedîse û bûyerê wê serdemê yê nexwasin piştî herba cîhanê yê yekemîn û ya duyemîn hedîse û bûyerê got li cîhanê pêk hatine lazim em hinkî behsa wan bikin da got yani Cumhuriyeta Mahabat ya Ciwan çima hat damezrandin û çima xirabû wek tê zanîn herba cîhanê yekemîn bi herba Rojavayî bi İslamê re bû yani herba dewletê hêz û dewletê emperyalîst yê Xerbê gu em jêr dibêjin bi Tirkî Batı bi İslamê re bû di encama vê herbê cî coğrafya İslamê ya berfireh li hev hate parkirin dewleta Osmanî li gor rîwayeta 23 dewlet li ser Erdawê hatin damezrandin dewletê qelew yê Xurt yê Rojava li ser dewleta Osmanî gotin her qewm her millet mafê wanî got dewleta xwe damezrînin heye ev ji bo Ereba û qewmê de bikar hat lêbelê ji bo Kurda ev maf bikar nehat lewra li gor tê rîwayet kirin dibêje duê serdemê de li Lozanê li Sewrê û Spîqos dibe duan sulha de dibe ji bo Kurda jî perçak erd hatibû veqetandin dewletê mezin perçak erd veqetandibûn lêbelê li hember bazara Musul û Kerkûkê ew erd ji Kurda stendin û li hember bazara Musul û Kerkûkê ew erdê got ji Kurda re veqetandibûn dewletê emperyalîst hêzê emperyalîst ew erd xira kirin yani Kurdistan ne got ser wan erda wê bihata damezrandin xira kirin ew sulhana paşê gelê Kurd yê Îranê ji xwe berê nava dewleta Îranê de bû dewleta Îranê hudûdê wê û Osmanî bi sulha qesrî şirîn cev hatibû diyar kirin lêbelê gelê Kurdî got bin tehekkuma dewleta Osmanî de li sê perça hate parkirin qismek di nava Tirkiyê de ma qismê duyem li Sûriyê hate parkirin qismê sêyemîn jî li dewleta Iraqê hate parkirin û bi vî rengî di dünyayê de belkî duê serdemê de yani serdema piştî herba cîhanê yekemîn got li ser dewleta Osmanî berfireh gelek dewlet hatin avakirin qewmekî got bi jimara xwe nêzî 10-15 milyona bûn belkî yê bê dewletman gelê Kurd bûn bi rastî ev jî sedema wê yê herî mezin ya sucdarê herî mezin dewletê emperyalîst bûn çünkü dewletê emperyalîstî Xerbê ew çax gelek qaymakamê got ji Ereba di bajarekî di Osmanî ve girêdayî bû wek Birleşik Arap Emirliklerî wek Kuwêtê wek Tunisê wek Fasê got bi qaymakamtiyekê ya bajarkî bi Osmanî ve girêdayî bûn wan kirin dewlet û azadiya wan dan wan yani rozgariya xwe stendin lêbelê qewmekî heqwa mezin got bi jimara xwe belkî hema beramberî Ereba bû nehiştin bi dewlet piştî herba cîhanê duyemîn nexwasim Amerika û İngiliz yani Britanya çûne Îranê qismekî Îranê îşgal kirin Şah Reza Pehlevi ji text daxistin ku rewî umrê 21 sal bû anîne sertext Rusya jî nava wana de bû duê serdemê de Îranê ji petrolê par neda van dewletê qelew dewletê qelew nexwasim Rusya qarta Kurda bi pêş vexist yani qarta Kurda derxista holê ya wan û Azeriya ji Kurda û Azeriyê Îranê re gotin heqê wê got hûn azadiyê xwe îlan bikin heye piştgiriya wan kirin hinek silah jî da wan û Kurd û Azeriyê Îranê sala 1946 de rizgariya xwe îlan kirin paşê piştî vê rizgariyê got dewleta Îranê biçûk bû Şahê Îranê gazî Rusya kir got petrolê parek mezin ez ê bidime te piştgiriya xwe ji paşvan her du dewleta şûn da bistîne
دوی سردمه ده روسیا پشتگیریا گو کردا و العازریه دکر راکر پشتگیریا خو سروان هر دو قوم راکرن دولت ایرانی جی رابو ایریشی اول کردستان کر پاشجی ایریشی آذربایجان کر هر دو دولت جوانی گو سر آزادی آوان ده سالک درباسنه بو بجاره که شغل راکرن کردستان Cumhuriyet Mahabat 22 çile sala 1920 sala 1946 da limahada laqada çarçra hatbu azad kirin hatbu elan kirin azadiya xwe elan kiribûn serkomarê wê yê yekemîn Qadî Muhammed û Qadî Muhammed di wê serdemê de di nava gelê Kurd el Mehabatê Qadiyê bajarê Mehabat bû bavî wî beriya wî bavî wî Qadiyê bajarê Mehabat bû tehsîla xwe yî medreseyê qedan dibû hem li Mehabat hem li Kurdistan alimekî binav û deng bû di mezhebê Şafîî de gelek li pêş bû boy warê gelê Kurd boy serokantiyê wî layık dîtin û wî kirin serkomarê Cumhuriyeta Mehabat yê yekemîn em li wê serdemê dinarin dewleta Mehabat ji sî wezaretî bikar dihat yani sî wezîrê wê hebûn ev wezîr û parlamenterê wê hema li gorî rîwayeta hemû ji terîqeta Qedrî û Nexşî bûn ev jî dide rêdan got gelê Kurd bi damezrandina vê dewletê vê Cumhuriyeta ciwan got ji dînê xwe derbas nebûye nexwasin kesê oldar yê dîndar anîne îxtîdarê boy got bêrêzî duwarê dînî de bêrêzî çênebe lê mixabin piştî got di wê serdemê de got ev hêza super got jera digotin Rusya piştgiriya xwe ji Kurdistana ciwan û ji Azerbaycana ciwan rakir İranê jî cesaret stend û êrişî Mehabatê kir Qadî Muhammed fêm kir got wê gelê Kurd bi ber nigava here rabû peyamek şanda ji rayedarê dewletê ji nûrê dewleta Îranê re got alaqê xwe ji gel nînin heger sûcek hebe sûcdar ez û wezîrê xwe em ê teslîm bibin bi şertê hûn alaqê xwe ji gel û ji herêma Kurdistan nînin rabû Qadî Muhammed û du hevalê xwe teslîm bûn dewleta Îranê piştî sê heyva muhekemat formalîte rabû derheqê îdama şenqandina wî de mahkemê qerar da û di meha adarê de ew şenqandin ra damezrandina Cumhuriyeta Kurdistana Mehabat ya salvegera wê em gelê Kurd tevî pîroz dikin ji bo mafê gelê Kurd jî em gazî cîranê Kurda çar dewleta dikin em dibêjin Kurd birayê we ne neyartiya Kurda nekin heq û mafê got ji Ereba re ji Farisa re ji Türka re heye lazim e ji Kurda re jî hebe van heq û mafa hem însanî ne hem îslamî ne heger hûn li mafê îslamî guhdar nakin insani yani mijarê mafê insani de jî mafê gojwer heye lazim e ji wan jî hebin heger li gor İslamê hûn bifikirin di biratiyê de li hevbarkirina bi edalet esas e tiştê ji wan heye lazim e ji gelê Kurd jî hebe neyartiya Kurdan nekin destê biratiyê dirê jî Kurda bikin mafê goj gelê xwe re veqetandiye ji wan re jî veqetînin di statûya adaletê de bi Kurdan re muamelê bikin bawer bin heta di rojhilata navîn de du pirsgirêk çareser nebin xweşî ne ji Türka re ne ji Ereba re ne ji Farisa re ne ji tu gel û qewmê dunyayê re li coğrafya İslamê bikar nayê ew jî yê pirsgirêka yekemîn mesela Kurda ye pirsgirêka duyemîn jî ya Filîstîn e heta her du pirsgirêk çareser nebin tu gel li rojhilata navîn coğrafya İslamê xweşî û huzûrê nabîne serfîraz nabe silav û rêz û hurmetê xwe ji hemû temaşevan û guhdara re xwendekara re birê dikim